Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amade bûyet qedirgiran, hin gelek bi xêr bên û ez gelekî xweşhal im ku ev rolê re digeweyê amade me bo danana berê binyatê pir û rêkewban û ev projeyê stratejî li Duhokê û ev ej bibîte destpêkek bo danana çendîn projeyê dî yan destpêkirina çendîn projeyê dî li heme bajêr û bajêrkê diyê Herêma Kurdistanê. Her wekî hîn dizanin ev rêge belkî wekî cenabê parêzgarê û endazyarê serpereştiyarê vê projeyê behs kirî bibîte hokarek bo asankariyê zêdetir bo xelkê devera Duhokê û bi taybet bajêrê Duhokê we ez wê bawerê de me dê asankariyê zêde ket bo hatûçûya xelkê û her wetov bo gehandinê bazerganî yan hatûçûyê bazerganî li deverê. Her wekî dizanin li destpêka hikûmetê de me bernameyê karê hikûmetê de behsê hindê kir ku em dê giringiyeka zêde deyne jêrxana aborî û geşepêdana aborî li Herêmê Kurdistanê. Û yek li van tiştan e ew e ku tenê li kertekê ranewestîn we li hemî kertêd aborî em giringiyê pê bideyn û yek Li van tiştan e bo jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê berev pêş bibeyn, rêgewban û pir in. Ya li ser me wekî hikûmet ewa pêtivî em dikeyn bo hindê ev proje zû bi zû bêne cêbecêkirin û tenê li bajêrekê û bajêr yan deverekê ji nebin li hemû bajêrê di Kurdistanê ev proje di stratîcî bêne cîbecêkirin. Her wekî dizanin nisbeta projeyê giring û stratejî li deverê êk li van tiştan ev ê ku ev ro lêre dest pê ke me çendîn bernamê dî şêt hey bo deverê dî wekî min behs kirî bes ya li hemiya muhîmtirê lazim e em bizanîn ku Di encamdana va projan e li 40 Duhokê bîtin, 40 bajêrê dî bîtin, li hemî li seraserê Kurdistanê lazim e di xizmeta berjewendiya giştiya xelkê de bin. Bernameyê me ew e em zêdetir wan proje cêbecê bikeyn yê ku di berjewendiya xelkê me de bin. Rast e ev proje giring in bo pêşêxistina aborê Kurdistanê. Bo geşepêdana aborî bes heman wextî ji de dê delîvêt şolê bo hezaran xelkê Kurdistanê ji çêken ku ev e şêke li bernamêt me yê dî delîvêkar li kertî taybet wan piştîvaniya hikûmetê ji bêne cîbecîkirin. Ev e ji li dûv bîr û bawera me dê harukariyeka zêde ketin bo geşepêdana aborî li vê deverê. Nisbeta ev projeyê me bêgavê dest pê kirî yan rezamendî li ser derbirî em teqrîben 500 milyar dînar gujmê 500 milyar dînara me yê terxan kirî bo cêbecêkirina va projeyê stratejî li seranserê Kurdistanê ku pêk tên li 200 proje. Ev proje rêgewban in, dirustkirina sayloyan e, dirustkirina qutabxane, qutabxana û hêlê dikehrebêj. We me bernamê dîşê tey bû çêkirina sedda we geşepêdana kertê kiştûkalî. Ev bername heme paşê di wextekê nêzîk de înşallah dê hêne behskirin û eger Xwedê fersetê bide dê hêne cîbecîkirinîş. Me pê xweş e kertê taybet harûkar bît yê pişikdar bît ge hikûmetê bo cêbecêkirina ev projeyê ku hikûmetê destnîşan kirî. Yanî ev proje têne behskirin berî nûke kertê weberhênanê ji çendîn cara harûkar bîne dige kertê taybet bo cêbecêkirina hindek proje. Bes vê kabînê. Me pê xweş e ew projeyê ku di xizmeta xelkê de bin, ew bêne berçavkirin we kertê taybet yê harûkar bê dige hikûmetê bo hindê wa proje cîbecî biket. Û em îş hev piştîvaniya lazim bîtin, her tiştekî lazim bît wekî hikûmet dê harûkar bîn, hem wekî hikûmet beşdar bîn tê de, hem harûkariyê bo kertê taybet bikeyn û derfetê baş bireqsînîn bo berhînana navxwe ya derveş da ku ew îş pê çêbibin zêdetir dewrê xwe bibînin di wextekî kêmtir de û xizmeteka zêdetir a xelkê Kurdistanê jî bikin. Lazim e vê ji bîr nekeyn. Rast e me bernamê di zûrê tey we hîviya me ji ew e dê pê çêbîn destkeftê baştirî bi cî bînîn. Bes zor cara wez'ê me şê girêdaye bi wez'ê deverê bi şêweyekî giştî. Wekî dizanin me destpêka kabînê niyeta xwe bo guftûgoyê dige hikûmeta Iraqê derbiriyo her zû ez çûme Bexda dige çendîn wezîra û me dest bi guftûgoyeka têr û tesel kir dige hikûmetê û heta nokeş em berdewam în. Bo endê bigeyne encamekê bo çareserkirina ew arîşê di beyna Bexda û Herêma Kurdistanê de hey. Beşekî wê li ser mesela neft û gazê ye, li ser mesela bûdceya mîzaniyê ye, mesela navçê dabirîne û meselê emnî û taybetîş babetê pêşmergey êkil ew babetê di giring ê ku me dige hikûmeta Iraqê berdewam em guftûgoyê dikeyn. Me çendîn pêşniyar yê amade kirî û yê pêşkeşî Bexda kirî, têgehiştineka baş yê hebî layê wan î ji ve û em nûke zêdetir çaverê hindê ne hikûmeta Bexda pêngavê erênî û yê cidî pavêjî bête pêş, çunkî me derkê guftûgoyê bi hemû new'ekê vekirî dige Bexda û em amadey ne li ser binemayekê destûrî ku mafê xelkê me tê de bêne cîbecîkirin, ge hikûmetê bigeyne tefahûm û rêkeftinekê û ez daxwazê li hikûmeta Iraqê dikem cidîtir ser vê babetê bêne pêş û îstîfadê li vê firsetê bikin bo hindê ev arîşê heyîş nemînin û em pêk ve pê çêbên baştir xizmeta xelkê xwe bikin. Di eynî wexit de wextên bînin deverê dîsa hindek alozî û tundûtîjî bi taybet li Rojava Van çend rojêt rabirî me hemiyeyê Agalê û zorîş cê daxê ye û em pê dilgiran în. Hîviya me ew e ku şer û tundûtîjî berev kotayê biçît, derkêt aştiyê û guftugoyê bêne vekirin, heme netewe û bawerdarêt ayînêt cuda 40 rojava, 40 deverê bi şêweyekî giştî pêk ve. Pê çêbibin ew mafêt destûriyêt çi li Iraqê bin yanîş mafêt hemû xelkekê li dewrûberê me li Rojava bêne cîbecîkirin, rêz lê bête girtin we kêşe û arîşêt wan bi aştî bêne çareserkirin û kotayî şer û malwêraniyê bêt. Çunke em tu wê bawerê danîne bi şer û kuştin û tundûtîjiyê. Çi netîceyê baş hebin, çi xêr tê de bin. Hêviya me ew e, xwişk û birayê me Rojavaş çêdî tûşî çi nihamet û mianatê dî nebin. Zor li wan yê aware bî yê hatiye êre berî nûke, îhtîmal e xelkekî dîş rûbkete êre. Vê minasibetê min pêxweş e, spasiyeka geleka zor a xelkê bi taybet parêzgeha Duhokê û bajarê Duhokê û dewrbera bikem. Ku sîngê wan yê vekirî bûye, derkê di malê wan di vekirî bîne bo rêzgirtin û xizmetkirina hemî ew aware û ew kesê ku rû kiriye Herêma Kurdistanê û êre penagehek zanî bi xwe. Ev e nîşanê meznatî û dilfirawaniyê û nîşanê ew mebde û bîr û bawer in yê ku hing sehî hatiye perwerdekirin. Ez spasiya ango dikim, hêviya min ew e her berdewam bin li gihandina xizmeta bo hemî ew kesê ku lê qewmayîne û berê xwe didene êre. Li axiftina min a dûmahiyê ez hez dikim tekîdê li vê bikim ev e ku Kurdistan nahête berawirdkirin ge dewrûbera. Ev destkeftêt heyî hemî destkeftêt zehmet û xebat û qurbanîdanêt hezaran şehîd û pêşmergêt qehreman e. Vê gavê erkê me hemiya ye wekî hevwelatiyêt vi nîştîmanê, vê Kurdistanê va ezmûnane biparêzîn, qedrê zehmet û qurbanîdana şehîd û pêşmergêt xwe bizanîn û nekevîne jêrbar û karîgeriya hîç propagendekê. Kurdistan di aştiyê de dê serkevît, Kurdistan di wextê tenehiyê de dê berevpêşçûnê bi xwe ve bînît û ev harûkariyeş tenya tenê bi hikûmetê nayête kirinê, lazim e xelkê Kurdistanê ge hikûmetê vê kira em milêt xwe bideyne ber û ev qeyranê di heyîş tê perînîn û hêviya min ew e rojê di zorê di xweştir yê li pêş me û dê Kurdistaneke zora avedantir û bihêztir dê bînîn û Xwedê piştîvan bît û hingî şert serkeftî bin û gelek gelek spas. Daxwazêş Wezîrê Şarewanî û Geşt û Guzar gel parêzgarê Duhokê û gel xudanê Kavîn Grop dikeyn ku berê binyatî bo projê cade û enderpasên Barzan dabinin. Kerem kin. Mêvanên xweştivî nike jî birêkek hatiye dirustkirin digel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî mêvan pêkve em kerem keyn bo xwarina şîrînahiyê kerem kin. Li bînera nava bajarê Dûkê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî yekê ji projeyên stratejîk ên rêbanan.